Gundê Zorava li rojhilatî Dirbêsiyê dikeve bi 10 kîlometran. Sala 1933 yan 34 hatiye avakirin ji hêla Ûsê Osman û gund cuda bûye ji gundê Girê Reza yan Tilkermê. Gundî bi xwe hemû ji bavekî ne, 13 mal yan xanî di gund de hene û neşteciyên gund nêzîkî 150 kesî ne. Karê çandiniyê dikin û xwedîkirina pez û çêlekan. Gelek dar li gund hene. Tiştê balkêş li gund odak kevin ya mêvana lê heye û çandîgehek yan mezreak daran lê heye ya Abdullah Ûsoyê. Tişkî din ku dibistanek seratî heye, ev dibistan gundiya ji kîsê xwe ev dibistan ava kirine. Xwediyên bawernama lê hene û bi egera krîza Sûrî pirraniya neşteciyên gund penaber bûne çê li Başûrê Kurdistanê û çê li Ewropa. Ev agahî li ser gundê Zorava bû yê bi ser Dirbêsiyê ve. Spas ji we.